Navê min Muzaffer, paşnavê min Îşçen. Ez Şirnex li Bêgurzan dayik bûme, gundiyê Melî. Em gundê me texmînim dûrê notê hat şewitandin, em hatîn gundiyê Melî, me xwe li wê digirt. Sal û 996ê em koçber bûn. Em hatin Mêrsînê. Em niho Mêrsînê em jiyana xwe li Mêrsînê devam dikin. Ez tembûra çêdikim. Ji berî tembûra me ez çûm daweta me saz lê dixist. Bi kiçkaya xwe me hiş zehf hiş tembûra saza û muzikê min dikir. Bi texta bi tanekên helawê ez bo te bêjim min têl lê dixist me saz çêdikir. Sazê min çêdikir pî tanekê mesela pî têlên xelatên firêna. Hevalek Xelîl hebû ji zindanê nû derketîbû wî zanî tembûrê bixe. Behsa min jê re qala min jê re kiribû gotibû Kurik heye saza çêdike, saza xwe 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 çêkiriye. Ez kiçik bûm, 12 salî bûm texmînen. Min ji saza xwe bir saz lêxist, maqam derket, min got tamam yanî min saz çêkir yanî. Îşê min saz e. Ez ê ji vê saetê ve saza bikim. Babê min 2000ê vefat kir. Dayika min ji 2004an ji bo min sazek anî. Bi xwe û tabî em bi hingê li Edenê bûn. Bi şixlê xwe û karê xwe û çabayê xwe tenê min saz lêxistina wê min piçkê zanî. Paşê 2005 em hatin Mêrsînê, em vegeriyan Mêrsînê. Atölyeyek hebû saz çêdikir. Min jî gelek mereq dikir. Ez çûm cem Hevalê ustayê xwe min got ez saz çêkirinê zehf hez dikim, ez dixwazim saza çê bikim. Min wê dest îş kir. Yani ez wê şixurî û saz çêkir. Heya 2017yan ez şûr îş derketim û paşê me hêdî hêdî atölya xwe çêkir û ve salek qediyam atölya min û xwe ye ez xwe xwe saza çêdikim. Saz, sazên baş, saz kî darî çêdibe, saz kî saz baş e, kî saz ne baş e, hind bêjin saza kurt, qisa sap, hind bêjin uzun sap. Esle gur eşqa te yanî tu ji kî miqamê hez bikî û miqamê te lîdana te kî ji ge yanî tê gur wê tu destik dirêj an destik kurt tu û dikirî. Desko dirêj 23 perde ne. Ê kur ji 19 perde ye. Sazên pak ji dara tuyê çêdibe. Darên maûn ên ji derve îtal tên. Darên me û xwe yê çiyayên me hene mesela êrvist. Li çiyayê Torosê jî hene jê re dibijin ardiç. Ji wê darê çêdibe. Yanî goza çêdibe yanî tu ji kî darê bixwaze kut çêdibe. Qepax ji ladîn çêdibe jê re dibijin artvîn. Ê pak, ê bedew ji bi ladînê çêdibe. Destik maûn çêdibe yanî axgurgen çêdibe çêdibe. Tevdaran çêdibe ax. Tekna çêkirina tekne a oyma jê re dibêjin. Ê bi şeklê kûlanê ji hene. Kût em jê re dibêjin kût. Kûlanê ji heye û jê re dibêjin yapraq tekne parçe parçe. Ji 21 parça çêdibe. Parçe parçe çêdibe. Bi vî şeklê Li ser qaliban parça ditewînin û li ber hev didin bi vî şeklî dikin kut, dikin tekne. Niha ji çend stranan em ê bo we pêşkêş kin. Kêmasiya ve biborin hêvîdaram dilê we be sax. Mezna û biçûka tekneyê mesela gor mesela hin însan dibêjin dengê me la, sî, do an ez re dixwazim. Mezna tekneyê ji û jê re dibêjin bejna têlê ji vir heta vir. Ê kî dengî bikêşe ona bi wî em hesab dikin. Tê kî dengî bikêşî, la bikêşî, sî bikêşî, bejna têlê çend bi ona bi wî miqamî tu çê dikî yanî. Ji bo min saz mîna jiyaneke yanî eşq e û derya ye û xilas nabe û evîn e yanî tu dikarî eşqa xwe pê sazê bêjî û derdê xwe bêjî sabrê xwe lê bînî saz yanî mîna mod bi canlî yanî rihe rihse ye ji ber ku diştexile deng jî tê bi vî şeklî.